Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin ve ba'd. Roj baş hevalên me yên hêja. Cuma we mubarek be inşallah teala. Hevalûn îro em dixwazin li ser cura hedîsa ehad bisenin û ew jî di nav xwe de sê curê wî hene, hedîsa ehada meşhûr, ehada ezîz û ehada xerîb. Mana hedîsa ehad ew e, ew hedîsa ku riwayetê hatine riwayet kirinê ji sê rawiya û ji sê rawiya zêdetir jî feqet negihîştiye heddê tewaturê, ji wê hedîsê re tê gotinê hedîsa ehad û bi curê xwe we yê bi curê wî jî meşhûr û ezîz û xerîb. Hindekî fuqehayê hedîsê û gotine ji hedîsa ehad re tê gotinê mustefîd. Mustefîd ev e yanî hejmarê însana ku riwayet kiriye di her tebeqa de gerek wek hew bin, mesela sisê bin, wisa gotine. Belê hedîsa ehada meşhûr amtirê ji wê navê hanê ji mustefîdê ye, ji wê amtir e çima? Lewra di hedîsa meşhûr de ne şert e ew e wekheviya hejmarê rawiya. Mesela hinde cara de di meşhûrê de di hinde tebeqa de sê heb rawî hene, di hinde tebeqa de çar heb rawî hene. Ji ber wê hedîsa meşhûr ji hedîsa mustefîd diha amtir e, diha berfiretir e kapsama wê ye. Hevalên îca hukmê hedîsa ehad çi ye? Hukmê wê ew e hinde cara ew hedîs ji kîjan cûrî dibe bila bibe, hinde cara sehîh e, hinde cara hesen e, hinde cara jî zeîf e. Mînaka hedîsa ehad ji cura meşhûrê ya sehîh Kîjan hedîse? Mînakekî ku em bibêjin, wekî niha ji ayetê hildaye Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem gotiye La yemessû illel mutehherûn. Hedîsekî ehad e, ehad hedîse meşhûr e û sehîh e. Riwayeta wê ji Umerê kurê Hezm, ew jî ji Îbn Umer, ji ew jî ji Hekemê kurê Hizam û ji Usmanê kurê Ebî As, ew jî ji Sewban. Ji terîqa pênc sehaba ew hedîsa hane ehad û meşhûr û sehîh hatiye riwayetkirinê hevalên me yên hêja. Metnê wê hedîsa hanê meşhûr e, lewra li ayetê ye, çawa ku hûn dizanin. Mînaka hedîsa ehad ya cur re meşhûr feqet hesen, yanê ehad meşhûr û hesen hedîs mînaka wê wekî niha çi? Wekî niha hedîsa Muhammed aleyhisselatu vesselam gotiye la darara we la dirara fil îslamî. Ne zerardayîn heye ne zerardîtin heye di îslamê de. Ji Ubadeyê kurê Samit hatiye rewetkirinê, ji Îbn Ebas, Ebî Seîdê Xudrî, ji Ebî Hureyre, ji qanalekî mayîne Ebî Lubabe, Sealebe binê Malik, Cabir binê Ebdullah, ji Hezretî Aîşe, riwayetê wan a bi wî şeklê hanê zehf in, ancax hedîsa hanê Îmam Newewî jî hesen dîtiye, yanî ehad e meşhûr e hesen e. Îmam Newewî jî di wê re'yê de ne, hewlên me yên hêja. Mînaka ya zeîfê mînaka zeîfê em ê bibêjin feqet pêşberiya wê ew meşhûr ew hedîsa ku meşhûr e di navbeyna fuqehaan de ew hedîs jî ew e yanê hem meşhûr e hem ehad e feqet sihet dereca wê nehatiye çêkirin. Ebgadul helalî îlellahi teala et-telaqu. Em tişta ku balix Xweda Hatiye bozkirinê ji ser navê helalê çi ye? Telaq e, jinberdan e. Jinberdan helal e, tiştekî helal e belê tiştekî ku Xwe Teala en zêde boz lê kirî di nêw nav wan de cih girtiye. Ew hedîsa hanê meşhûr e, hedîsekî meşhûr e di navbeyna fuqeha de. Gelê fuqehayên hedîsê gotine hesen in, hewlên me yên hêja. Hedîsa meşhûr a di navbeyna usûliyan de jî bibêjin, Muhammed aleyhisselatu vesselam wiha dibêje, Innellahe qed teceweze an ummetî el-xata'a wen-nisyane we mestekrahû aleyh. Dibêje dibê Xweda Teala bêşik bêşubhe boriye. Boriye li ummeta min çi? Çi li wan boriye? Xetayê wan li wan borîne. Yanî bi xetan eger li ser navê gunehê, li ser navê seyîatê, li ser navê tiştê mayînê tiştek kir Xweda Teala li wî dibore. Pêxember wisa dibêje, We nisyan tişta ku bîr wê kirî. Tişta bîr wê li ser navê îbadetê jî dibe wacîbat terk kiribin, ferz terk kiribin, sunnet terk kiribin vesaîre bîr we kiriye Xweda Teala lê dibore. Û mestekruhu aleyh tiştekî ku bi zorê pê hat dabine kirinê li ser navê gunehê. Çunkî tiştekî bi zorê kes nikare xêrê bi mirov bide kirinê bi zorê. Belê li gunehê eger bi zorê pê hat dabine kirinê ew jî Xweda Teala bi tebîra Muhammed aleyhîsselatu wesselam li ummeta wî borî ye. Ev e jî hedîsa meşhûr a di navbeyna usûliyan de bû. Hedîsa meşhûr û di navbeyna nehwiyan de ew jî ew e, Ni'mel ebdu Suheybu. Suheyb çiqa mirovekî ebdeke baş e, lew lem yexefîllahe lem yasîhî. Eger ji Xwedê netirsaba ji Xwedê yanî ji Xwedê netirsaba guneh nedikirane. Yanî bê we ku ji Xwedê tirse guneh nekirine. Ev e di nehwiyan de hedisekî meşhûr e û hindekî teqdîrê wê hene. Teqdîrê wê ne lazim e ku em li vir bibêjin. Hedîsa Ezîz Ya ji hedîsa ehad cur re dudî hedîsa ezîz çi ye? Hedîsa ezîz ew ew hedîsa ku di en kêm tebeqê wî de ji tebeqatê riwayeta de du du hebin. Du rawî hebin ji wê hedîsê re tê gotinê ezîz. Hukmê hedîsa ezîz bibêjin, hukmê wî qabûl görmüş çawa ku tirk dibêjin, bibaxşin bi tirkî got yanî meqbûlû fîh ye. Hinde cara sehîh e hedîsa hanî sehîh e bibaxşin, hinde cara hesen e û hinde cara jî zeîf e. Mînaka hedîsa ezîz ya sehîh çi ye? Ew e, hem ezîz e, xeberê ehad e, ezîz e, hedîsekî ezîz e, feqet çi ye? Sehîh e. Mînaka wê çi ye? Muhammed Mustafa gotiye, La yu'minu ehadukum hetta en ekûne, di riwayetekî de hetta ekûne jî dibe, hetta ekûne ehabbe îleyhî min walidihî we weledihî. Di wateya heqîqî de ne ku îman neanî ancak heta ku ez li balê wî bibim hejêkertir ji bavê wî û ji zarokê wî. Ev hedîsa hanê ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi şeklê sihet nehatiye ancak ji Enesê kurê Malik û ji Ebu Hureyre te bi şeklê sihet yanî hedîsekî ehad e, hedîsa ehad e û ezîz e û sehîh e bi riwayeta Kî hevalên me yên hêja bi riwayeta Enesê kurê Malik û Ebû Hureyre. Mînaka Hesenê yanê Ehad e, Ezîz e û Hesen e. Mînaka wê Heysu meratu bi qebrîn muşrikîn febeşşirhu bin nar. Hindek ku gotiye zeîf di tabîra zeîfî de ne hindek muhedisî ne ji pêxember nehatiye yanî bi şeklekî sihet ji pêxember nehatiye riwayetkirinê ancak ji Seîdî kurê Se'dî kurê Ebî Weqas ji Ebdullah kurê Umer di wê derecê de di wê riwayetê de sihetê dibîne. Siheta wê jî ancak di dereca hesenê de ne hindek gotiye di dereca xerîb zeîfê de ne hewalên me hêja. Mînaka hedîsa ehad û ezîz û zeîf û me got em bibêjin nehnu el-axerûn es-sabîqûn. Em hem ummetê dawî ne hem jî ummeta pêşkî ne. Ew hedîsa hanê jî sihet nîne. Ancak ji Ebû Hureyre û ji Huzeyfeyê Yemanî razîbûna Xwedê Teala li ser wan her duya be. Belê ew hedîs çi ye? Hem hedîsa ehad e û ezîz e û zeîf. Curra sisiyê ya xerîb ya meşhûr û ezîz û me got, curra sisiyê ji xebera ehad, ji hedîsê ehad, ehadîsê ehad, xerîb e, ya xerîb yanî ferd, tek, tenê. Belê ew du qismê hene, yek xerîbê mutleq e, yek jî xerîbê nisbî ye. Dolayısıyla mana wê hedîsa xerîb çi ye? Ew hedîsa ku di en kêm tebeqa wê de, tebeqa senedê wê de riwaya rawiyekî tenê hebe ji wê re tê gotinê hedîsa ferd, hedîsa xerîb. Ev jî du qismî hene çawa ku me got, qisma ewilî ew e xerîbê mutleq e yanî ferdê mutleq. Ew çi ye? Xerîba mutleq, ferdê mutleq çi ye? Ew hedîsa ku nayê zanînê ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi îsnada yek mirovê. De hevalên me yên hêja di mijarên me yê pêşkî de bi alîkariya Xweda em ê li ser tesbîta kifşekirina hedîsa xeberê ehed, xeberê ehed çawa tê tesbîtkirinê di fiqha muhedîsan de û di fiqha me ya îslamî de yanî di şerîetê de çawa tê tesbîtkirinê em ê li ser wê bisenin bi alîkariya Xwed Teala. Çunkî tesbîta Kifşekirina xebera Ehad bi hindek bûyerê di devra Pêxember aleyhîsselatu wesselam de û li ser wan bûyera jî ku Quranî Kerîm jî şahîd e, hindek bûyerên ku bûne Pêxember jî gotiye feqet wan gotina yekê tenê riwayet kiriye û ji cemaetan re gotiye, ji topluma sehabiyan re gotiye, topluma sehabî jî wana qebûl kiriye. Îşte ewa çawa were kifşekirinê, wê çawa were tesbîtkirinê, xebera Ehad em ê li ser wê înşeallah bi mijarekî pêşiyê de li ser wê bisenin bi alîkariyê Xwedê. Mînaka hedîsa meşhûr û xerîb, meşhûr û xerîb û sehîh kîjan mînak e, kîjan hedîs e? Mîna wê hedîsê Îmam Newewî de jî di ser kitêba xwe de daniye, gotiye Pêxember aleyhi selam gotiye Innemel e'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Ji her kesî re innemel e'malu binniyat, emel ew însan yanî kirinê însanê, emelê însanê ancak değer dihilde balê Xwedê bi çi? Bi niyeta bi niyeta wî. Însan bi niyeta xwe, emelê wî, qasî qederê niyeta wî değer dihilde balê xwe Teala gotiye. Înnemel e'malu binniyat, emel bi niyet, gerek niyeta wî hebe yanî we innema likulli imri'in ma newa. Ji her kesî re ancak tişta ku niyet kirî heye, başka tişte tune. Dewama hedîsê heye, bînanî çawa ku hûn dizanin ji kî lê re niyet dike bal hicretê we yan bal zewacê we yan bal tiştê mayînê we, ew jê re muyeser dibe. Pêxember aleyhi selam gotiye, Ew hedîsa hanê sehîh nabe ancax ji riwayeta Umerê kurê Xetab, razîbûyîna Xwedê Teala li ser be. Ew hedîsa hanê cura hedîsa ehad e û cura di hedîsa ehad de jî hedîsekî xerîb e û nav hedîsa xerîb de jî hukmê wê çi ye? Sihet e. Hewlên me yên hêja. Mînaka ku Hesen be ev jî ji Ebzerê Xifarî razîbûna Xwedê Teala Pêxember aleyhi selam riwayet kiriye. Pêxember aleyhi selam hedîsa qudsî gotiye û Ebzer jî riwayet kiriye. Qal, Ya îbadî, Xwedê Teala gotiye, Ey ebdê min, înî heramtu zulme ala nefsî, min zulm li ser heye Xweda tî heram kir, li ser gûjê Xweda tî heram kir, wecealtuhu beynekum heram, min navbeyna we de jî heram kir, hûn jî fela tezalemû, hûn jî zulmê li hev nekin. Ew hedîsa hanê sihetê nabîne ancax ji riwayeta Ebî Zerî Xifarî sihetê dibîne. Belkî ev hedîsa ferd maye yanî xerîb maye, xerîb maye bi çi? Bi riwayeta Yehyayê kurê Seîdê El Ensarî, Mihemedê kurê En Îbrahîm ji Teymî, ji Eqleme, ji Ebî Weqas El Leysî, ji Umerê kurê Xetab bi wî şeklê hanê hedîs xerîbê mutleq e hewalên me yên hêja. Cura dudî jî bibêjin îro xilas bikin. Cura dude xerîbî hedîsa xerîbî nisbî ye. Yanî xeberê ehad e, hedîs xerîb e feqet xerîbekî nisbî ye. Ew çi ye? Ew jî ew hedîsa ku metnê wî tê zanînê. Yanî nisbet bal metnê we xerîb e. Metnê wî tê zanînê û kesê ku riwayet kiriye jî ji cemaetekî sehabe riwayet kiriye paşê tenê maye. Çawa tenê maye? Ji wan temamî cemaeta sehaba êkê ji êkê tenê riwayet kiriye. Tenê ma, ferq ma. Ji wî hedîsê de gune xerîbî nisbê. Mînaka wî çi ye? Mînaka wî di Îmam kitêba Îmam Buxarî de Îmam Buxarî dibêje dibê Hedesena Muhammed bin Yusuf. Muhammed kurê Yusuf ji me re got. Ew jî gotiye Malikê kurê Îbn Şihab ji me re wiha behs kiriye. Ew jî ji Enesê kurê Malik hildaye. Pêxember aleyhisselatu vesselam çi gotiye? Goya veya Pêxember aleyhisselatu vesselam wextê fetha Mekkê de Çawa hatiye daxilî Mekkê bûye, ketiye nêv Mekka Mukerreme, dexele amel fethî we ala rasî el mixfera. Pêxember aleyhi selam hatiye sala fetha Mekkê hatiye nêv Mekkê, yanî ketiye nava şehrê Mekkê û li ser serê wî jî mixfer hebûne. Mixfer koruyucu ew ê ku ser. Ev e riwayeta ancak ji Îbn Malik Deymî nehatiye riwayetkirinê, bibexşin min got Deymî hindek kelîmê wiha ew dibin. Ewna li me biborin. Lem yarwîhî çunkî me hedîs xwend me got Xwedê Teala xeta û nisyana dibore li ummeta Pêxember aleyhi selam ev e nêhanê jî zelle ne dîl surçmesî ne di saet dibêjim me me li me biborin. Lem yar ancak hatiye riwayetkirin ji Îmam Kurê Malik. Peki hukmê wî çi ye? Hukmê wan hedîsa ehad currê xwe we hukmê wî çi ye? Hukmê wê mirov dikare. Bina bike li ser tewaturê feqet eger şertê qebûla hedîsê sehîh be. Ya hesen jî daxîl e feqet ya zeîf na. Ya hedîsa zeîf be nayê binakirinê li ser hukmê hedîsa tewatur. Yalnız eger qebûl û Qebûla sihetê, qebûla hesenê zêde pêş ve here hewalên me yên hêja, hukmê wî em dikarin bêjin sihet e, hukmê wî hesen e, hukmê wî zeîf e, çawa ku me jî berfiretî em li ser sekinîn. Îro ez ê bêjim bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.